Navê min Emîna ye, keça Hecî Eliyê Mihema ji Banî Şikeftê. Xwedê hingê jiyan ji niha xweştir bî. Hingê pez bî, heywan bî, av zehf bî, kanî bî, hemî tişt hebî. Niha tişt kir nema li dinyayê ama tu welê xweşiya dinyayê nema. Xwedê em berê çoyî paleyê ez gorî Me cerê avê li hilgirtê, em çoy pê dasa û qeynaxa me paleyî kir, me şixre çêl kir, me ji xwe re li anî. Cencere hebî, zarû lê xwaribî, du hêstir me li avê dinê, li geran. Ma ne ew tişt ne hemî niho çû. Niho bîne derase û terektor û tiştê welê. Tu tiştê welê niho nema. Oha Xwedê evî, em çoyî çolê me piştî li anî, em hatî me meşk li kean, dew hebî. Ew nivîskê esîl bî însana li xwar saxlem. Niho însan hemî êşên û hemî ew in. Dîna wa berê ne. Tu tiştê wa berê xweş nemanî. Xwedê em sehara zû rabî û pazê me hebî me bayê pazê pazê xwe li dot û me berê xwe karê xwe li girtin û em çoyî me cerê avê li bir em çoyî palê. Heta nîro. Nîro em hatî mal parî ku nan hebî xwe dingê nan wan ho zehf ji xwarin jî ne. Me xwar me vexwar em rehettir bî. Û elhamdulillah zarokê me hebî dîsa awan ho em çoyî em hatî hemî tişt berê heyata berê çê me xweştir bî ho belkî li hewe vî dewrî ne xweştir bî lê me xweştir bî. Xweda em welê li qerimî ber paleyê de em hatî zarokê me şîr bî. Me şîl dawa, me şûştin, me veşûşt hingî li me ji niho xweştir bî. Xwedê niho hema tişt hemî bînî derman û kîmayî û avê me ji xwe nîn û tu hema tu heyata dinyayê nîn. Dinya hingî bi herb û bi şer û bi dinya hema tu xweşiya dinyayê nîn. Ma ne dîwa berê paleyî ji min nayê, şixire ji min nayê. Ez ê dîsa meşkê keynê, ez ê dîsa berxa û pêz îm ki, pît ki, ez ê xweyî ki. Heywên, çêlega, eh. Pas şer jê kiri, ew niho kevilîne hingî li got eyar. Çêl kiri, li gurandi û vêca pîrega holê pê kêrê li rewat. Heta tovla hinara hûr li kir lê wer kir, wê bikiya nêv duyê me xênî ve lê daliqandiya heta dû li girt. Wê vêca pê dexlê dagirtiya biewandiya çêkiriya û vêca binê wê qotik lê bida bidirîtiya hê sehara hê zû avê kaniya bî qeşa û berrade nebî. Wê bikiyan tê de û pîrega wê li ber sihgî holê sêpî daniya ha sêpî giwa hewe. Wê vêca meşkê xwe bikeandiya û her heta yê carekê keand duda xwe mastigor û mastê xwe li keand li xwe. Her roj, her seheram rabî me meş çêkir. Çi qas seheram rabî me meşka xwe dan. Êvara hina av kirê tê de nerm li kir, seheram rabî ew ave lê werda rijand û me dewê xwe çêkir. Wala wê çaxê em leyîstî, em çûy nûv yê du me yên tenga me re hevalê me hebî, em ji xwe re leyîst. Roj bî, şêv bî, em hevalê yê du bî, me ji xwe re leyîst heta çaxê malê em hatî mal. Em çûy ava deral va çola, em li malê xwe bî, me ji xwe re leyîst. Leyîstkê me dewregî ha holê me xarêl kir, eyn wa kurriga holê me ji xwe re pê xara leyîst. Dewregî ev dere me li got qurme em bazî me xwe li kir xaniya de veşart êk ma vê derê me baz da em hatî me ew qurme li da me got me qurm da. Ha xwedê leyîstkê me holî. Niho vê ca em gora çêkî, em tevna çêkî, em hemayîn em nevgê xwe li hilgirî ha xwedê em vî çaxî vê ca vê kedê li. Dadê çaxê dudal got, ha hez ku tu xwargê min bêjî dudol hewe vegerîn. Dudal got, dudalê li vegeran jin û mêr û ew dihol nebî, zirne nebî, cihaz nebî, hemî dev bî. Hingê ji xwe li gotin heta sê roja dawet li kir. Erê xwe heta bî kilanî hespê sar kir hav gundeholê ne boş e wê li sar kel dora vê gundê re bisifirandî heta bir mala zavê danî. Hal bîra me de welê. E govend ola ha şeref çon sêtîra ha no torompêla hewe. Jina zilama dudal got le dudalê li quliban. Nala nasê mirov, ehlê mirov kî heviya moçol xwestin hatin. Na wan ho boş bî lê hingê ji mehzonvanê mirov keça mol gundgî biya, kurê mol dergî biya, mirov kiyê mo biya, xal niyê mo biya mo xwestin, ehl niyê mo biya, nasik biya hemî li xweste di ser daweta xwe. Erê Xwedê pazdeh meha mal hudûdê heye Iraqê em cayîl çûy bêriyê. Me şîrê xwe li kir teneka de me li kera kir. Me li wê dê êw di dor nij vî milî di dor nij vî ja paz nêva me re li hat. Me pazê xwe li dot heta xilas bî me şîrê xwe anî em hatîn. Şivan mal wê derê me ji wan re ça bir ser kuçikê çêl kir. Sê berê me li danî lê baqî qirj me li kir bin de şivana ça va. Me şîrê xwe anî em hatîn. Wellahî zehmet jî bî lê ji niha xweştir bî. Niha xwe ni min xweştir bî belkî ne heve ne xweştir bî. Erola civatê êvara ha em zilamê milatiyê mirofê mol hat ha holê mo kulav bî. Hingî ev di berê ne nebî mo kulavê xwe li danî zilam ser bîn heta lumpe me li berdayê fanoz li berdanên wan heta sehet 11 12 her kes ke çû malê xwe xweyê malê ji pal in. Xwedê basa pêz li kiriyo, basa cotyara li kiriyo, basa paleyê li kiriyo got soyê em ê hokî em ê hokî xwe ji xwe re ser ştexaliyo welê ştexalî. Xwedê li dewra min de tu dengbêj nebî hin welê carna keyfî bî hin zilam bî. Rehma Xwedê lê bi wa Feqê Xelîl bî wa axa bî li civata de carna stran li gotin Holê keyfa xwe li anînê ji xwe re. Serê zaval gotin ez bêjim birê xwe çi çûrgî zanîn li gotin. Wellahî ferqa me em bijî em koçerî ew dêmanî. Tu ferqa me di nîman em ji evdê xwedê nî ew ji lê bes carê me li gom koçerî ew dêmanî. Çandinî ji berê pê cotal kir novê dewra teraktor hina hemî mala teraktor hebî hina her da mizara aş xwe re li çandin teraktorê wa hebî çon ser erda dera sel tê durî. Dîmane dewra cot û cobara çû. Berê ha kanî ku di dol vê da bin mala re bî cimî'î vî gundî li ser bî lê mana gund ji hingê qey 50 mal 40 mal tê heyî. Neh elhemdullah niho gelge. Çon avê wa kaniyan anî ji xwe re piço miçê bîra li kolan xwe di debara me hof kir pez ne li mal av li da pez li hal binya mala mecayir got şirşir av li bîr ço av tehlê av li dan va dera av li dan û însanê malê ji pê qedan. Me nel kir kondîşa de û me nel kir xesala tometîk de hema dest. To li gel av li me neçû. Niho gel av li mirov çû. Vî gundî de hingî mitê bîyê genim bî, ce bî, nîsk bî û nok bî. Min nedîte tu tiştê dî çandî. Xwedê dar hema hingê ji av kêm bî welê dar ne zeh bî. Welê êkê tû bi çandiya êkê zeytûn tiştî welê dar kêm. Tu darê te ama tiştê we li zehfayê li gunde nî. Got bila keçi neçi, bila kurik her. Ma ne hingê dewre welê bî, insana welê li xeyran, ku keçik eybe herine stasa wa bixwîni. Xwedê wî çaxê emrê min bila hivde bi, şazde bi, ez bijî an ez tê hebî tê ne. Ez hatîm vê malê de heta niha za tê. Na wela xwe dema ev ware û ev malê. Ez neçûm tu der. Xwedê min şeş keçi hene û min du kurr jî hene. Tert û belav bîn çû. Ev gorî nimêjê, pîrek bê nimêj li ku. Berê pê de çêlkir pîrek bê nimêj kir. Berê çi me çêlkir cotkar al kir piyê xwe çon cot. Şivanan kir piyê xwe çon şêvîna pês. Lê no xwedê tiştê we lê nemayî nama pîrek pê nimêj li kir. Berê xwedê aso li çêkir êk hewce bo êk bo büyük em dîn. Erolan kî xelat. Em bêjî xwe ji teref hedî gem dîn. Keçik bizewici em kî xelat dîn. Du carî ciya me çêlkir, xesiya me çêlkir, xwe me ji ev sêxgîne girt xwe, me piçe benolê ji gorê wal kir anî me ji çêkir heta em elî. Emrê min ez bêjim 20 sala pitir 23 sal jî. Gava mo bi elimi dî ne zehmet e lê heta mo elimi ne xweş e, mo zehmet li bî. Lê gava mo elimê xweş e. Han ho gel xweş e. Em çêkî lê ev dewre kes qîma xwe lê nayê. Berê biyayê xwe çêka. Lê no ev dewre kes bêjim av şixul e. Ha holê hazir bû hema bike piyê xwe. Keyfa ji wele. Keyfa kesê dî ji va şixula re ne. Keyfa xwe re holê ez ji betal sebra xwe pê. Xwe du kes ev dewre kê kes nabêje ka em ji kê çêkî. Kes guhê xwe nadit. Na wela Xwedê hino bêje em ê elimînî lê welê ji xwe re nakin xem. Sê çar gidî ji ew ji çêkî û yê wa ji yê min ji spehî tê. Keskê bêjî yê min li yê wa ji spehînî yê min ji spehînî yê wa ji spehînî yê min li min spehînî yê wa ji taze. Tu bikî du roj sê ne hegî mo bê li salgê ji kare bimînî lê hegî tu bikî şixul ji xwe re du roja roja siyê tu birî em ê xilas kî. Eh. Hegî mo welê mistemir bike şixul ji xwe re. Hegî mo neke şixul hema welê li kîsik de bi deh roja ji mîn. Hema min got carekî keçikê hema were vada zidî. Ev in dewleta bi yê Iraqê bi ha ji bo keçikê xwe çi. Stûyê xwe pênc û ha hema ne em ta ji dêrigê li ênî. Em ji dêrigê li ênî em bêjî peng in em ênî ha welê em ewilî du kîsî xwe pê de ênî û em çêkî heta ser her pênca şixul. Her pênc pê şixul. Ew gulmeg in. Em bêjî wa gulmegê hew hinik kenza çêlki. Em bêjî gulme lê hûn bêjî kenze. Eh çêlki. Erê xwedê wê gulmega çêlki ji va spehîtir. Wellahî yê sîxgê em ji wan re bêjî tor. Derziya torê bî carî xeberê te bî me çêlki. Welê me li kir riyo balingiya me li kirê welê ber perdê nexş te te ne dew perdê nexş berê hebî. Me li ber birê nê wan li birê. Xeberê te pê sîxge û derzga torê ye jê re dibêje. Belê wela xwe ez wa ji hê min ji bîr nekirî. Ez wa ji zan az no çêk ez ê çêk. Yê pêncav pênc. Yê dido hene û yê sê ji hene lê Quran yê pênc me yê çar min nedîtî. Yê herî zehmet yê du sê xane kin gulmegê zilaman kin kiraskê zariga ha ew zehmet e. Ez nizawa çêki xwe kî. Ne ne ta her ev tane nivîca te çi lewn bivê tu ser keyfa xwe kir. Na la xwedê kesk bivê sor bivê spî bivê moş xwe re lêne ser Zoqa xwe çik dilê mov keyve mûşkî gerewe mov wî lê. Ha polên mov êşê. Çavên mov tarî li bi. Ne ez mistemir naçê ki holê kê. Ha xwe ev heyf getê heye ez bêje ev her mehlandiya dinya germ bî min nikarî. Ez zistana eh xeberê te. Zistana mov deh cota 20 cota çêk. Lê havîna nexweş. Erê wela kir in. Xwedê min xwe nefirotîne lê li gund de hene firoşi xelk kir in. Yê ma diga ez gorî welê me yê xist ma digê xwe welê neviyê xwe ha welê hindê pehne welê du dezgê em çêlkî û pê tevnî. Û sicadê nimêjê han hûn min çêkîne hene em me çêkîne ev merşên berê welê şona ku lava me li mala re li danî pîrega bin cihê xwe re li danî ew hemî me çêkirîne. Ez niho ji zanî çêkim. Hewlê em çar singa bimehne kutî, di dol hir di dol dera he û dar gêxînî benê xwe bî û ênî bî û ênî ha sêpî giwa hewe em danî ser û em gurilkî çêkî. Di do di do çêlki hinê yêk çêlki. Xwedê min yek û yek çêkir carna xwe hêniyê min jimbiranî yê min vatî arî min me di do di do jî çêlkir. Xwedê me ev çêkîne min xwe tu tiştê dî ber gewil ew yê vêca pîregên berên. Pîrgê me çêkîn, berên wan in, gewil in, ez bêjim xwarzê xwe û tiştê we li xurcezîngê sespan e, ew ne em nizawa. Ew vêca ciyê me, pîrgên me hawa çêkirî. Na wala Quran em welê kiçi jî bî min nedîtiya welê çêkirî ez nizawa şixula. Ma ne em kiçi bî welê em ber neketî nehiştin mo çêkin. Ha a vêna rehet û gore ne mêzerê nimêjê ne serbendig e tengê hespan e. Ha zano hev tişta hemiya çêk. Ha keçê min ma min negote şeş xwedî yekî jê neçêkir. Bûka min o heye xwedî naçêk. Bêjo ev şixul e. Bêjo em ê ji xwe re kirî. Ha welê. Tu bêjî çil sûke. De bila ez Xwedê te bisitirî. Em bijî serbendgî ma digî. Em welê li bêjî. Dêmanî bijî dergişê lê em koçer bijî ma digî. Erê Xwedê. Ev ji bo çi ye? Ev karê wê çi ye? Karê wê ha em du darga kutî ha ew ji ev dezgêne ne em kirî û ênî ji xwe re pê velkî zarga xwe re kî madga bîka xwe ya keça xwe em êxî madgê wa zaro ji xwe re lê xwe madikê xwe. Ev ê ne. Pê pêşin pê girê din çi? Erê wala pê girê Da nekev ji madikê nekev. Ev ji te çêkiriye? Erê xwe dimî çêkî. Te ço çêkir? Ve ha min du sing êk lere kuta êk nixwarizga xwe kuta min bengê xwe biro anî biro anî heta xilas bî darik bê mehnewilê min danî ser min kir gur em bijî gur û min vê befşê xwe tê re kir ço hat heta min xilas bî roj Ev çêbû. Roj ev xilas li bi piçina. Yanî her yek rojekê ya? Ne ne ev her du kut roj. Erê xwe di rojekê de xilas in. Lê ev aha du so roja xwe di li mî min dixwî. Ew ya çi ye? Ya nimêjê. Erê ew ew çawa te çêkir? Ew ji ha hewlê me me got tevnî me tevnî anî û me çar sin kuta du dol milê he du dol vî milî me rîsê xwe biro anî biro anî heta xilas bî me gotî bes e me pîva me got bes e. Me rabî vî canî befşê xwe tê re kir me gur kir û Mi çêkir xwe hama hat arî me, domam giya min li gunde bî hat arî me, me kirin heta xilas. Erê xwe te. Te gelek ji va çêkirine. Erê xwe dest bi ji belgê min deh ji va çêkir. Careke dido jin bira xwe re çêkir, min dido jêkî pisxaletî ya me bî min ji gelka re çêkir. Eh. Û cem te mane yan? Xwedê ev elmê min gihêt. Ev tinê wa mayî keçika bire. Ev ji min hişt min xwe li keçika yên dînevî ya min îsal ji Elmanya hat got ez ji xwe re yekî bizikrim. Min got bû. Eh, keça keça min bî. Hat ji xwe re bir de dewleta. Wekî dî kes nema va çêdike yan ha? Xwedê li gund de sê çar gih hene çêlik. Navê yekê Feyroz e, te got ez çûme mala wê. Yekê Aliya ye, domama min e, ew ji çêlik e. Xwe dest pîregên dî yên xerîb ji gunda ve hatî ji xwe û niza çêkin. Yê gund xwe ne. Em ev kitê çêkî jî em yê gund î. Eh. Ew jî xelkê kevn yê gund in. Eh. Ew yê li berê de li gund de xwe dê dayîn û dikin. Û tu tu wana hevalê hev î ji xwe. Erê wela em hevalê yekî me cagî sîret sê gore girt û xwe me her sêka gorê xwe kirin û bîka yekê ji me re welê sîret girt û jê xwe dê ser fîsbokê re neşir kir. Eh. Em gorê xwe her sê giriyê du xwe de ew bêje ez ê xweşka ke ew bêje ez ê xweşka ke. Em em lezê li xwe kî. Erê xwe tê. Wekî dî gundî tên vana ji xwe çê dikin yan nema kes? Ne xwedê ez goriyê sûkê ew ê nerm hene. Te nedî ew lê pirç hene yê qedir hene yê spehî hene dî kes qîma xwe lê nayê. Ne yekî wan be. Erê çima tu vî karî nema disekinînî? Hama xwedê welê wa mijûlayî ge, welê wa sebr ge, hêj ez hijê ku ez bijî nexşê berê ha qul ewelî ma ne tu sax bî ez karî bîsta bikir. Lê bes ez hij vî danînê ku. Tu bêtir hij vat yan î nû? He walahi ez çêtir hij vak. Ji nimêjê re jî ez çêtir hij vak. Min vê ev. Ana xwe cirka te nimêjê, tu serê nimêja xwe jî. E. Hedi xeyrî vana tu çi jî çêdikî? Walahi ez va tişta zêde niza tu tiştêk çêk. Ev ê dergûşê ne? E. Ev jî gorê nimêjê, ew jî cirkê nimêjê. E. Berê werî ji me çêkirin, me bir çolî, me piştî pê anî, ez anu wan jî çêkim, walahi ez niza tu tiştê dî çêk. Werî sob çi çêdikirin? Ew ji haholê bend bî, me qulika wê xist dargî, me pêvî destê çêkil da vî milî, me da vî milî heta werî xilas bî. Dirêj çêl. E e dirêj çêl bî. Teqrîben çend mitro hebûn? Xwedê teqrîben deh mitr, heşt mitr tê hebî. Me çêl kir û me li bir çolê me piştî xwe lêl kir pê anî. Me kawîr anî, me qesel anî. Hewlê me li biriyê piştiya. Yanî we çê dikir we ji xwe re çê dikir? E e me ji xwe re çêl kir û me ji malê re çêl kir. Malê ez berê zilama Kirin werîsê şixra birê şixrê xwe pê lê kirin erê xwe kir. Erê jiyana berê zehmet bû yan ya niha? Quran ya berê zehmet bî lê ya berê jî ya niha xweştir. Hema ya berê li min xwe xweştir bî belkî li hewe xweştir zû. Eh. Tu dixwazî vegerî? Ramazanî got bi can bi. Ez pîr bî ço. Na na dîsa tu ciwan î. Na Allah xwe dest ne can. Ez dilê te û rihê te ciwan e ma. Emrê min 65 sal ez nîga can. Allah. Xwedê va tu bê bêtir vê çêk. Ana Xwedê deh deqa vêya çêkim tiliyê min nema dişixulin. Allah tiliyê min şixul ez heta soy çêkim tiliyê min Yani ku ez anha deh deqa ez çêkim tilîkê min nema dişixulin. Xwedê heta deh roja ez merheba destê xwe kim. Nema çê nema ser hev de tên. Ez zarokê vê derê hemû zarokê te ne evê. Na wallahî ez gorî Xwedê bihêliyê cîranên me. Wa ne. A ka. Ne neviyê te. Na wallah ha ev ge neviyê min e û ew gil ber ne xwe yê dî ne neviyê min yê gundiyan. Key bişîn. Amrê min ka were. Yani dikarî bêje ev kî ne? Ev her du. Ev her du. Encgên em berê me got kezî. No ev dewra bêje. Ev her du ev her du zarokê ev ev yê te ne? Erê xwe di her du jî yê min. Her du neviyê te. E yê kurgê min. Ev Helebce ye ev Amira min. Tabii Amir çok hoş. Xwe diş te razî. E. Helebce. Amir te çiqas e? Pênc sal e şeş sal e xwe dên. Helebce xweş. Helebce ji Amir xweşiktir e. Bi çavê Amir xweşik. Yadê wilo dawiyê de tu dixwazî meselen ji vî cîlê nû re ev ê ê vî emrî tu dixwazî ji wan re çi bêjî meselen 65 sal te emir kiriye te palayî kiriye te bêrî çûyê derketiye bêriyê te ev tiştê ê tev bi mevna çêkirine dawî de ji bo vî cîlî tu dibêje çi gotina te yê dawiyê. Ez çi bêjim? Tu çi şîretê li wan dikî? Ba ez çi şîretê li wan dikim? Wala ez tu şîrete ew şîreta li min kin. Lê xwe tu ew şîreta li min kin. Ha û keyfa xwe ji tiştê holê re nayîn tê bijim an tu çi zanî? Şixulê berê qîma xwe li şixulê min e. Erê xwe tu ma ez çi şîret ez bêjim baş bin û qenc bin û hijiyê tu bikin xwe û birê din û xwe di az ve şîreta li min. Ma ez çi bêjim? Bila ji hev re qenc bin. Erê xwe tu min vê qenc bin, min vê baş bin, jiyê du re, ji alemê re, ji mêvanan re, ji camê re re. Ax, ma ez çi bêjim? Erê xwe tu. Mala te jî. Ya te ji ser serê xala te xwe. Wey sağ. Ser çavê min hatî, nûne çemê şîvê jî çêkî.